Di mijarê perwerdeyê de li dibistanên bajarên Minbicê û gundewarên wê sala xwendinê ya nû bi coşeke mezin dest pê kir. Beriya vekirina deriyên dibistanan Komîteya Perwerde û Fêrkirinê tevahî rêkarên pêwîst wergirtine û amadekariyên xwe bi dawî kirine. Her wiha ji bo pêşxistina kerta perwerdeyê jî Komîteya Perwerdeyê taybet ji bo mamosteyan vekiriye. Hevserokê Komîteya Perwerde û Fêrkirinê ya Minbicê Îbrahîm Tah diyar kir ku ji ber kêmbûna mamosteyan ew rastî zehmetiyan tên. Her wiha dibêje ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker hejmareke ji dibistanên gundan wêran bûne. طبعا في بداية العام الدراسي نقول لطلابنا وطالباتنا. Em sala xwendinê ya nû li tevahî xwendekar û mamosteyên xwe pîroz dikin. Di betlaneya havînê de ji bo pêşxistina kerta perwerdehiyê me rahênan û perwerdeyên taybet ji bo mamosteyan vekirin. Derdora 450 mamosteyên me beşdarî wan perwerdeyan bûn. Her wiha perwerdeyên bi zimanê kurdî jî hatin vekirin. Weke Komîteya Perwerde û Fêrkirinê yek ji astengiyên ku em pê re rûbirû dimînin kêmbûna mamosteyan e. Her wiha ji ber êrişên dewleta Tirk a dagirker hejmarek ji dibistanên me wêran bûn û deriyên wan hatine girtin.